Piştî ku duh heftê Hizêranê Partiya Demokratîk a Gelan hdp karîbû 13.4% bi dest bixe. Partiya AKP jî 40.8% bi dest xist û êdî nikare bi serê xwe hikûmetê pêk bîne. Rojnameya Times a Brîtanî di raporekê de bi navê Kurd pêş diçin û Erdogan dûr xistin li gel wêneyên ahengirtina alîgerên HDP ronahî dixe ser rêkeftina partiya navborî de. Ji aliyê xwe ve rojnameya The Guardian di raporekê de hilbijartinên heftê Hizêranê bi hilbijartinên Erdogan riswa kirin bi nav dike. Her wiha The Guardian di wê babetê de ragihandiye ku di van hilbijartinan de Erdogan û partiya xwe rastî şikestineke mezin hatin, dê niha jî neçar be li hevpeyvîniyeke ji bo pêkanîna hikûmetê bigire. Di sala 2000an de AKP hatiye ser desthilatê, ji wê demê ve bi serê xwe hikûmetê pêk tîne. Lê piştî ku bû yekem car HDP wek partî derbasî hilbijartinan bûn. Karê wê desthilatiya rewa ya AKP sînordar bike. Di van hilbijartinan de encam vî awayî bûn. AKP 40.8%, CHP 25.2%, MHP 16.35% û AKP 13.4%. Erdogan di van hilbijartinan de hemû hewldanên xwe kirin da ku 330 kursiyên parlamentoyê ji AKP re misoger bike, lê ew hêviya Erdogan pê nehat. Tenê partiya wî jî nikare 267 kursiyan bi dest bixe ji bo ku weke salên borî bi serê xwe hikûmetê pêk bîne.